Türkiye van salên dawîn de bi bobeleta herî mezin re rûbirûma di encama erdhejên ku ji dêwan 7.4 û 7.7 pêk hatin û navendên wê pazarcika Maraşê bûn li 10 bajarên Tirkiye bi hezaran avahî hilweşiyan. Edene jî yek ji wan bajaran e ku zêdetirî 20 avahî lê hilweşiyan. Heta niha 146 kesan canê xwe ji dest daye û bi hezaran jî birîndar hene û ev hejmar her zêde dibe. Alî Dursînê ku 4 biraziyên wî dibinê vê avahiya 14 qatî de mane, giliye xwe dike û dibêje em li vê derê mane. Bi tena serê xwe hiç kesek ne agahiyekê dide û ne jî ji bo rizgarkirina kesên dibinê enkazan de mane hewleke mezin têdayên. Böyle inşaat olur mu? Böyle yapılır mı? Hiç denetlenmemiş mi yani? Hiçbir yetkili gelmemiş mi? Li deverên ertejî diviya bû ku kûçik hebûnim. Wekî niha hûn dibînin yek jinînim. Çar biraziyên min dibin vê enkazê danim. Di wê saeta berbangê de hûn dibînin hejmareke kêm lêkolînê dikin. Halê înşaatê binêrin. Betûn nîne hemû qûmem. Demir hemû ên zirawin. Hiç venêrinek nehatiye kirin. Kes agahiyekê jî nademin. Dibêjin masayeke qeyranê heye lê me nedîtiye. Em neçarin tenê temaşe bikin. Kardeş şimdi bunu vebalini kim verecek? Arzu Somuncuya ku bira, jimbira û biraziya wê ya 15 salî di binê enkazê de mane di navçeya Çukurova taxa huzûrevlerê li ber avahiyê li bendeyê agahiyekê ye. Herî dawîn agahiya mirina jimbira wê jê re hatiye gotin. Lê hê jî tu deng ji bira û biraziya wê nîne. Abim, yengem ve bir kızları vardı. 3 kişiydiler. 12. katta. Birayê min jinavî û keşeke van hebû li qada dazdeyan bûn. Agahiya mirina jinbiraya min hat edayîn. Me ew teşhîs kir. Lêya bira û biraziya min hê em nizanin. Kes agahiyekê nademe. Em li vir sekinîne. Ji me re dibêjin herin li nexweşxaneyan bigerin. Belkî mirine, lê ne ew dizanin ne em. Em ê çawa bikin em jî nizanin. Em ê bisekinin, heta xebatên li vê derê xilas bibin. Onlar nasıl belirli? Li bajarê Edenê piştî erdhêja pêşlerze pêkhatina bidehan erdhêjên peyhate ku her yek jê pilaya wan 6.4 û 6.7 zêdetirî 3 milyon iştecihên vî bajarî şeva xwe dikonan de li ber agirê ku vê xistin derbas kirin. Avahiya ku nihal pişta min e 14 qatiye û her wiha piştî ku hilweşeye di nava wê de not û 2 kes hebûne. Lêbelê hejmara kesên ku ji nava vê avahiyê hatine rizgarkirin nayê zanîn. Bi taybet xizmên ku li vê derê ne jî yên wan kesên ku dibin enkazê de mane gilî û gazincên xwe dikin û dibêjin rayedar tu agahiyê nadine me. Li gor şaredarê bajarê Edeneyê jî îşev ji ber pêkhatina erdhejeke din tam 3 milyon Edeneyî di nava konan de bi metirsiyeke mezin li derve radikevin. Azat Altun, Kurdistan Müstişar, Çukurova'ya bir ser Edeneyê ve